Di demên xweş de mirov sinorî xwe nizane. Lê di demê êşê de mirov hêza xwe ya rastîn û cewherî xwe nas dike. Demê em ji êşa nerevin, rûy bi rûy bimînin, em rê didin ku ronahiya zanînê û tecrûbeyê têkeve dilî me. Pir êş hene xwestekê xwe ku ronahiyê û zanînê ji me re bîne. Erê, ji ber vê yekê êş te hînî jiyanê dike. Loma jê nerevin. Ji ber ku xwestekê pir êşan ku te ber mezinbîn û kûrbînê ve bibe. Û êş çiqasa giran be, ew êş wek wî mamostî bêdeng e, te ber mezinbîn û kûrbînê ve dibe. Îcar tiştê çû nedidû. Êşê tu jê êşî di wê êşê de nemîne, lê wê êşê ji xwe re bike zanîn, wê êşê ji xwe re bike hêz, wê êşê ji xwe re bike ronahî û pîşê de here. Erê ji ber ku xwestekê pir êşan, xwestekê xwe ev e ku te ber mezinbîn û kûrbînê ve bê. Loma êş te hînî jiyanê dike. Loma ji piranî êşan nerevin.